Rêveberiya Avê ya Kantona Firatê ji bo dabînkirina avê li bajarê Kobanê kar û xebatên mezin dide meşandin û di nava hewldanan de ye. Roja hevdehê Tebaxê Rêveberiya Avê dest bi cîbicîkirina projeya gihandina avê ji bo bajarê nû yê pîşesazî yê Kobanê bi armanca dabînkirina avê di nava bajêr de û piştgiriya geşepêdanên pêşesaziyê kir. Rêveberiya Avê diyar kir ku wan dest bi xebatên pêwist weke kolandin û amadekariyên qonaxa yekemîn a destpêkirina projeyê kiriye. Rêveberê Avê an jî Rêveberiya Avê destnîşan kir ku şebekeya avê li bajarê pîşesazî bi 600 mitreyan wê were berfirehkirin, piştî wê dê depoyek bilind were çêkirin ku avê bigihîne bajêr. Rêveberiya Avê ya Kantona Firatê da zanîn ku 17 projeyên wan hatine qebûlkirin, ev proje jî di nava çarçoveya dabînkirina avê û pêşxistina pîşesazî li kantonê ye. Pênc resîve. Jixwe projeyê ê îsal hatiye erêkirinê ê 2024 17 proje ne. Yek jî Medîne Sînaîyê ye. Ew jî projeyeke stratejî ye. Cî xwe li ser rê Heleb e. Ji mêj de nêzî du sal ne û hatî avakirinê. Lê êm em weke mudîriyê avê em niha şebekî wê em kê em bê tewsîl bikine şebekî di hundir di wê medînê de. Nêzî 6000 mitr em kê şebekê tê de tewsî bikine. Merhela yekê ye. Merheleyê didiyan jî salê tê 2025 jî wê xezanekî alî li wê derê werê çêkirinê ye ji bo ku av werê tewsîkirin. Lê hene tenê projeyê me yê sal tenê şebekê ye. Li wê derê werê em temdîd bikin. Jixwe projeke mezin e jî, proje jî em kê tenfîz bile em enê ew bikine, dest pê bikine. Em bê alavê wê derê jî wê tewrîd werê ye. Ji derve werê jixwe gorî em bê muwasefatê ku tê qebûlkirinê ji bo xertûman erêna ew alavê hane tên bikaranîn jî ew jî tewrîd tê ye jî. Meşrû duhînî me em bê me dest pê kir jî. Wîdina tê de kolandin werê çêkirinê demê pêş re jî ku Xertûm û tê de xebatê xwe ew bikin.